Şikefta Çaristîn ku dikevîte geliyê Duhokê de ku beriya hezaran sala perestgeheka mezin bûya ola Zeredeştiyan ku xelkê vê deverê li ser wî demî bi giştî Zeredeştî bûn. Li ber dergehê vê şikeftê çar hêmayên ayînê Zeredeştiyan pê ve diyar e, her çende kartêkirinên siruştî lê hatine kirin. Roj, av, ax, ba. Ev e stûnên serekî ne di ayînê Zeredeştiyan de. Ku navê Diyaneta Zerdeştiye tê bi xwe dînê Behdîn e. Ev şikefte jî dikevîte devera Behdînan parêzgeha Duhokê ku noke em li wî cihî ne. Cihekê pîroz e ku çar tuxmên gelekê pîroz di nav Zerdeştiyetê de ne. Ew jî ax, av, agir, hewa di nav Zerdeştiyetê de pîroz in. Her dîsan li derdorên vê şikeftê perestgehên vekirî hene û cihê helkirina agirî ku ev agire berdewam hate helkirin û qenterek heye bi dirêjahiya zêdetirî 5 metran. Her demê kesekî ji perestgehên vekirî li qenterê têt perî ew digehişte gopîtka îmandariyê. Wekî tuneleke jê derbas bî ku digehiye gopîtka pîroziyê di bîr û bayerên Zerdeştiya de wesa bû ku demê tu digehiye gopîtka pîroziyê yanî dê tu wê nefeqê de borî tu gehişte gopîtka pîroziyê yanî bijîn pîroztirîn mebeda Zerdeştiya bû. Pêre jî heta ku li dor şikeftê diziviriye ve hem agirê hilbû hem jî bêjîn av tê de derbas bû ve û pîrozî ewa bêjinê tiqûsatên Zerdeştiya yê dînî berdewam di vî cihî de hatine kirin. Aliyên fermî niha kar li ser wê çendê dikin ku ev cihe bîte cihekê şînwarî û heman dem de bîte cihekê geştiyarî da ku serinca geştiyaran rakêşin. Destpêkê de yanî çend bêjin tabietî û keş û hewayî û çend zêdegavî li ser van şînwara kiribûne ku hatiye paqijkirin merhela destpêkê bûn yê şûlî ku nûke ew merhele xilas bûn em nûke digeştine merhela dirustkirinê. Nûjenkirina vê şikeftê helbet çendîn rêkxiraw û fermangeha şînwaran li Duhokê pê rabûyne û kar yê berdewam e. Ev proje dest pê kir di mayîka hêva çar tête cêbecêkirin ji layê rêkxirawa Wadî û bi hevkarî digel Rêveberiya Şînwar û Keleporên Keltorî li Duhokê digel rêkxirawa UNESCO û rêkxirawa ILO û piştevaniya darayî ji layê rêkxirawa ji layê Yeketiya Ewropî. Proje mawî wî bû şeş heyva ye. Bes çinkî cihê bi zehmet e hate temdîdkirin heta heyva 12. Oldar û bawerpêkiriyên ayînê Zeredeştiyan berdewam qesta vê şikefta Çaristîn dikin û dixwazin ew hêma û şînwarên bê şikeftê ve diyar bihêne parastin. Û rêkxirawên şînwarî û rêveberiya şînwar û keleporî çawa serederiyê li gel diketin bi rastî em harîkarîn bes destêwerdan tê de nehêne kirin yanî şêwazê wê nehête xirabkirin û hekû dibên destêwerdanên arkeolojî tê de nehêne kirin. Şikefta Çaristîn li Weqaya Iraqî de hatiye tomarkirin wekû cihekê şînwarî. Lê derbasbûna hezaran sala li ser temenê vê şikeftê tûşî kartêkirinên siruştî û mirovî bûye û çendîn cara li serdemê şoreşa Eylûlê de hatiye burdumankirin û sotin. Her dîsan guhorînên keş û heway sîmayê wê gelek guhoriye. Kawa Umer Dengê Amerîka, Duhok.